Xatra te. Paşî ez tu pey ve diçîne parkê ha? Tu çi dibêjî? Em dê bi xwe pey ve geriyên ha? Baş e. Mihemedê can, rabe da biçîn kurê min dê. Dê rabe dê dê, dê were kurê min. Elî. Elî rawiste. Sînem ev ez çûme mal. Te divêt were te divêt neyê. Wey wey. Li domahiyê te eve jî îna serê min Sînem dest xweş. Min çi kiriye Elî? Ma min kesek kuştiye. Tenê min tiştekî bo mala me kirî. Belê te direwil min kir Sînem. Te li beramberî xêzana xwe ez kêm kirim. Eger min got ba te de destiriyê de min. Nexêr min nedda. Da pîçeka dît wî xanî ve hedarê kêşîn da bo me gelek baştir bîtin. Ma da çi çê bîtin ji xwe di maya dinyayê nebû. Elî neke hewar. Li dev zarokê wisa neke hewar. Xwedê nehêlîtin. Tu dê min dîn key û di ser hindê re dê bêje min neke hewar. Ne te ez dîn kirim. Ker bê te ji çi tiştê min ê dî vedibît Elî her nû ke bêje. Hindî te divêt nefreta li min bike. Of! Of çi ye? Of! Divê co we neke. Bersivê bide boçî bersivê nade. Yeşîme mane. Ma ji bilê wê kî dê vê şevê peywendiyê bi te ketin bersiva wê bide nehêle lêviya te bimînît. Kerem ke dadê. Dengê min? Erê kurê min erê. Dengê te nexweşiyê têtin. Ê dadê li trafîkê gelek xebse ye. Bîka min ya çawa ye? Û neviyê min ê can çi diketin? Yê digel min. Destê te maçî diket. Dayika te qurbana hewe bîtin. Ah, ez gelek ya şewe xerîb bûyim kurê min, gelek. Ax dadê ez jî gelekê xerîb bûyim. Ha, ê madem hîn nûke li trafîkê de ne, nûke herine malê, bila çavê hewe li hewe bît kurê min. Baş e, nûke bi xêr bimînî dadê. Destê te maçî dikem. Ez jî çavê te maçî dikem. Dîsa ewî ne çi mirovî, telefon bo te kir. Erê ew bû, xêr e, ma ne kurê min e. Xwezî ji dayik nebiba. Tobe tobe. Û neviyê te, ew ji xîna te ye û ji hoza te ye. Ew kesê guhê xwe nede te dey babê xwe ez wî nanyasim û bi taybet ew jinka bi xwe Stenbolê xwestî bi çi renga nanyasim. Her wisa kurê wan a yek carî enanyasim. Ev a min gotî bike guhar ku bike guhê xwe. Dê kurê min. Ah wisa. Dodê, careka dî gel bavê min şera neke. Hîvî dikem. Daxwaza lêborînê dikem kurê min. Min jî nedivî ev çend e çêbîtin. Careka dî dubare nabît baş e? Baş e. Dê nûke maçekê bide dayika xwe. Qurban bim. Dê bim ve kurê min. Oppa. Xewnên xweş bibînî. Baş e daxwaza lêborînê dikem Elî. Min direwil te kir. Tu yê mafdarî belê ba. Min çi meremêt xirab nebûn. Min ji ber mala me bû. Me diviya tiştekê baş bû bikem. Belê gelek ya nexweş bû. Di derfeta êkê de dayika te li nav çavêt min da. Belê pa te gelek zîka ji bîr kir ka çi rî dabû. Te gelek zîka ji bîr kir. Li wî demê me xêzan pêk înoyî ewana çend herî kariya me kir. Ma ev e ji bîra te çi Elî? Çi cara min pişta bavê xwe negirtiye û çi cara nagirim jî. Min samanê xwe hemî piştguh avêt û yê peşêman nînim û çi cara peşêman jî nabim û heta ku ev şev e jî. Anku çawa heta ev şev e jî. Heta ev şev e û bes e. Baş e Elî. Dirist e bila ew jî bi keyfa te bît. Rast dibêjî. Dirist e. Dadê neşêm xwe li ber bigirim. Êdî neşêm xwe li ber bigirim. Ev e ji roja min şekirî û heta nûke berdewam şer û nexweşî ne berdewam. Bes e. Gelek cara hizir dikem ku dibêjim ez a bi tenê me. Ax te xêre kiça min ka carê hêşê xwe bîne serê xwe. Ma ye şejiye tu xwe bo vê çendê torekey. Jê cida be. Cida be bila biçît. Ah erê ka bêje min kiça min ma ev dadgehe hemî bo çi ne? Tu hêşta ya gencî û ya canî jiyaneka dirêj ya li ber sîngê te hey. Naçibî tu her di nav van nexweşiya de bî. Xwedê dê rêgeka baştirîn te ber sîngê te kiça min. Dadê. Dadê bila bes bîtin. Bes e. Dê baş e baş e. Baş e xwe tore neke. Şevek adî bi xwarinê ez ê li hîviya hewe bim baş e. Belê pa hîvî dikem kiça min ewî hevjînê xwe li gel xwe neyînî baş e. Sînem. Uff ya girtî. Ednan, tu bo çi hatiye defî? Ew yê dixewe, dê bala xwe jê veke dê? Min çi nekiriye cana min. Bes min berê xwe dayê ka omiriye. Ednan!